Nêzîkî salekê firokên Tirkiya bordûmana deverên sinûrî yên Herêma Kurdistanê dikin, taybet sinûrên qeza Amêdiyê û nêzîkî 72 gundan ziyan vê re gehiştîne û hewlatiyên wan gundan dibêjin. Di niha de û ji ber firokên Tirkiya neşên qesta gundên xwe bikin bo sexbîrîkirina rez û baxên xwe û berhemekê gişt û kalî bi dest xwe ve bînîn. Yek car ev xelkekî heta nûke diviya bi qesta ser gundê xwe biketin û dest bi çandinê jî biket ev rike bûye egerekî serekî ku pitiriya wî xelkê jî neçar in ev rike dest ji çandê berden gişt û kalê berden qesta ser gundê xwe nekin çimkî xelkekî ev rikê amade nîne giyanê xwe bêxîte di metirsiyê de û çimkî ev rike hikmeta me em ê dibînîn hîç rolek hîç dewrek di vê çendê de nîne. Firokê rejîma Tirkiye ku tê daîmen minteqa me ya Berbar ya bi taybet bombebaran dikir û xelkê me tirsa ku çêbûy ku ew gundê çend malek jî tê de heyîn ew ew mal jî bi nîvî bin û û gundê xwe terk bikin. Lewma ez dibêjim ez daxwaz ji hikûmeta herêmê dikim ku karekî biket hewl bidet pitir girîngiyê bidete gunda û xelkê me qesta gunda biket. Endamekî Perlemanê Kurdistanê jî wiha dibêje. Taban me daxwaz kiribû ku xelkê bête qerebûkirin bes bo cihê daxî ya di vê qeyrana aborî û ya darî û de herêma Kurdistanê tê de diborîtin ez wiha nekem tiştê bo bête kirin. Em daxwaz kirin ku hikûmeta Tirka jî vê tiştê berçav werbigîtin. Dîf ya ku dibêjin yasa û rêsayê dewletî bezandina sinûra û qesifkirina milk û malket xelkê medenî û yê sivîl û gundê te ku dibêjin yê têt amin. Tirka bo deh saniya tehemil nekir ku teyareke Rûsî biçite berê êxist. Ev ev heyva ya ser axa Kurdistanê û xaseten ev deverê me yê nêzîka sinûra her tiştê jê têt ya diketin yanî ev jî tiştekî ne yasayî ye. Piraniya gundên zerar û ziyan gehiştîne dikevine devera Berwarî Bala li sinûrê nahiya Kanîmasê û devera Nêrwe û Rêkan û Dûskî Jûrî ya li sinûrê nahiya Şêladizê. Berî niha me amaje pê kiribû ke zêdetir ji du milyar dînaran lîf texmînên ku hatine kirin ziyan bi vê deverê hinek hev bûn. Çunke ji bîr nekê neveş ke di demê havînê de şer di navbera van her du aliyan de çêbû û her cihekî ku hat ba qesifkirin helbet rûberekî zor li vê devere hinê hate sotin û xelkek zor ziyan vê keftin. Lê ez çêm bêjim ez çêm bêjim ziyan zêdetir lê hatîne. Lê Ya ya durust ya ya texmîna durust tu neşê bikê çunke ev deverê tenê bihara bitirêt ji rûyê emnî ve baş tînin ke li jine bên qesta va deverê tenê bikin we bizanin ka çend ziyan va deverê tenê keftîne. Lê sinûrê qeza Amêdiyê ji sercemê 390 gunda tenê 157 gund avadan in û 233 gund berdayî ne. Lê hind hewlatiyên wan gundên berdayî jî li werzê buharê bû meremên gişt û kalî qesta gundên xwe dikirin. Lê ev sala wek ku ew dibêjin nêzîkî 90 ji sedê xelk qesta wan gunda naket ji ber ku metirsiya bordûmanê li ser heye. Nîhat Oremarî NRT, qeza Amêdiyê.